Di her tiştî de te dibînim û di her kesî de te dibînim. Di hêviya çavên zarokan de te dibînim. Xweşikbûna kulîlka di nava betonê de şîn dibe te dibînim. Di nava qedexeya zimanê dayika xwe de te dibînim. Ez te, ez te di nav çavên ew mirovên ku jiyana xwe di zindanê derbas kiriye de te dibînim. Tu hêviya di çavên wan girtiyan de ye. Ez koçgiriyê welatê xwe me. Dema ez welatê xwe difikirim, te dibînim. Ez bi dengê şewta dengbêjan te dibînim. Tu her tim hebû û qet jî tu nebû. Ji bo çi? Ji bo çi ez di nava hemû qedexeyan de te dibînim? Ka bêje ji min re. Tu di nava hemû hest û bedena min de ye. Kîjan dûrbûn dikare te ji min dûr bike? Kîjan mirc û mirov dikare te li min qedexe bike? Kî dikare? Kî dikare te ji min dûr bike?